Bi rastî ev ev şîreteke gelkî mezin e li bo me hemî ya. Ev ez çawa bêjim di dîroka mirovayê de deh roj 13 şehîd ku ji bi destê DAIŞ ve hatibe şehîdkirin û li sînor di binê 50 ser 50 derecî germê de were sekinandin. Serê deh roj. Û piştê ku em şehîdê xwe ji axa wî digirin carda dibin axa wî, Subhanallah em kêfxweş dibin. Ku deh roj li ber tavê dane sekinandinê em kêfxweş dibin. Ev bi xwe ev bi xwe tê wê manê ku zilm û zixt çi qasana mezin e li ser miletê Kurd. Her wiha ew kesê ku keda wî derbas bû ku van şehîdên Kurdistan derbasên Bakurê Kurdistan bûn weka cenabê Serok Berzanî ez sipasiya xwe pêşkeşê hemiya dikim ku hemû kes ket da û niha şehîdê me wê derbas bibin. Lê her wiha serê deh rojî ji li Bakurê Kurdistan jî kes nesekinî. Hemû kes daxwaz kirî ku ev şehîdana rojek berê rojekî bigihîjin malbatê xwe û biçin biçin ser heqiya xwe, biçin ser gora xwe. Lê ev didi mînak ku nêrîna hikûmeta Anqerê li şehîdê Kurdistan jî. Ev didi mînak ku nêrîna hikûmeta Anqerê li olê çi ye. Di ola Mislimaniyetê de ku mirov kesekî nehêlê têkeve gora xwe, nehêlê têkeve têkeve axa xwe. Ev jî dide nîşandan ku hêstên hikûmeta Anqerê mixabin di van rojana de li Kurd û Kurdistan çi yê, ev jî nimûneyekî gelkî mezin e, nimûneyekî gelkî baş e.